باش خوندەکارێن هێژا هون چاوانە ئەم بهێوینە هون باش بن جارەکە دیژی ئەمێ بهەڤرە بن di branşê xwe yê bîrkarî êrofê hiştan de ji xwe em di beşa du ya yekê ya geometriyê de ne beşa geometriyê ya yekê em bi dawî dikin hîndarî bi meremaya em ê hîndariyê bihevre berdewam bikin pirsa yekê em dest pê kin dibêje bersiveke rast heye em nîşan bikin li bir ya yekê li jêr li gorî tewareyê du teşe sîmetrîk in tewara du teşa sîmetrîk in ya yekê ya duaye ya siyaye kîja ji wan ya rast e li gor tewareyekê di teşa sîmetrîk in ev ya dua ya rast e em dibînin her du teşa sîmetrîk in li gor wê tewareyê ya di dua ji yekê ji van teşeyan re tewareya sîmetrîkiyê tune ye ji yekê ji van teşeyan re bazin kenarên rastin hev an milkêş ji kenarên rastin hev re em zanin got tewareya sîmetrîkiyê nîne ji yekê ji van teşeyan re tewareyeke sîmetrîkiyê heye tewareyeke tenê heye dam sêgoşeya hemkenar sêgoşeya du hemkenar ew jî sêgoşeya du hemkenara em zanin got tewareyeke tenê ya sîmetrîkiyê jê re heye pirsa dua hevvera hejmarên li jêr li gorî rasteka dî xêz bikin li vê derê rasteka dî mere ye û çend hejmar danema hevverê wa hejmara li gorî rasteka dî xêz bikin em ê bên em çawa xêz bikin li vê derê ez ê wê xêzayekê çêkim dûvra ya têkî û dûvra bi vî awayî hevvera wê ez ê xêz bikim ya hefta jî bi vî rengî û halo ev hevvera hejmara hefta li gor rasteka dî ya çara jî dîse bi heman dûrahiyê û wî awayî rastek ketîk û li vê derê jî ya got digihêne her du rastekê hevtîk ez ê wê jî xêz bikim bi vî rengî jî hevvera hejmara çara gor rasteka dî me xêz kir em bên pirsa siya dibe em hevvera teşeya pa ev teşe nav kiriye pa li gorî rasteka da xêz bikin yan dî xêz bikin ev teşa bi mere ye pênc goşeyeke em ê bên hevverê her goşeyekê ji wanekê xêz bikin û wa bigihêne hevdû wê teşeyê nû bê bi destxistin teşeyê hevver wê ê bi destxistin vê derê xala if hevvera wê yek du sê bi heman alî de û heman bi jêr de bi heman dûrahiyê li vê derê em ê bi nav bikin if dabir dûvra ya dî bi dûrahiyeke tenê bi meneke tenê ev dî dabir û sî jî bi meneke tenê ev sî dabir êdî bî çendin yek di do sê çar pênc pênc mena bi xwarê de dîsa ev yek di do sê çar pênc û bi heman dûrahiyê ê jî ew jî pênc mena bi xwarê de yan bi jêr de û zê xalî xwe bigihên me hevdû teşeyê hevver wê ê bi destxistin li gor rasteka dî li gor tewareya dî yanî ev teşeyê hevvera li vê derê êyî dabir vir êyî dabir û bî dabir li vê derê xala bî dabir em bêjin ev teyê teşeyê pî dabir e bi vî rengî em teşeyekî hevver li gor tewara xêz dikin û mên hakê bi hev re bên pirsa dawî ya pênca ya çara ji bo we dimîne karê malê em berdewam bikin bi hev re pirsa pênca di teşeya li jêr de ev teşa danema ya li jêr baz nake nîv eşkêla wê o ye eşkêl a im e û jenek tê de heye û rasteka dî tê de danema dibe em xala o dabir hevvera xala o li gorî rasteka dî xêz bikin hevvera xala o dabir yanî li gor rasteka da xêz bikin hevvera wê nakê em ê rastkêşê ênin bi heman dûrahiyê ji dî bi jêr de xêz bikin li vê derê ev çi qaseye ev dûrahî mê bi heman dûrahiyê
خێز بکن بەر بژێردەژی بڤی ئاوایی خالا ئۆ دابر هەڤەرا خالا ئۆیە li گۆڕ ڕاستەکە دی یا دووە دەبێ ئەم هەڤەرا خالا ئا li گۆری خالا ئۆ چییە هەڤەرا خالا ئا li گۆری خالا ئۆ چی هەڤەرا ئا li گۆر خالا ئۆ یعنی 180 پلەی زیڤراندن یان هەمان دووراهی ئالiyê dîde ji o li vê derê çapê o a û heman دووراهی ئالiyê dîde hevvera wê nake im e hevvera wê nake im e hevvera xala a li gorî o xala im e ji ber eşkêla û o navend e ya siya em bazinê sî dabir hevvera sî li gorî rasteka da xêz bikin li vê derê me hevvera xala o nîv eşkêla bazinê sî ye hevvera nîv eşkêla bazinê nû sî dabir o dabir e ji ber me hevverayê vaye me xêz kir û em ê ên ji o nîv eşkêlê qasî a im nîv eşkêlê vekin û xêz bikin dîsa bi heman dirêjahiyê weke vê derê bi vî awayî bazinê sî dabir hevvera bazinê sî ye li gorî rasteka dî li gor rasteka dî nîv eşkêla bazinê o bazinê sî dabir navenda wî o dabir e nîv eşkêla wî jî o a ye di heman xalê ve derbas dibin dûvra em ê bên beşa tupayra em xala im dabir hevvera xala im li gorî rasteka dî xêz bikin im xala دووراهیya wê ji dî bi heman دوورahiyê bijêr de em ê bên dîsa li ser bazinê sî dabir ev hevvera im e im dabir li gor rasteka dî heger dirêjahiya nîv eşkêla bazinê sî 3 santîmetr be li vê derê 3 santîmetr didê me dirêjahiya nîv eşkêla bazinê sî ê sor ê resin em dirêjahiya a im dabir bibînin dirêjahiya a im dabir ji me dixwaze li vê derê a ye heta navendê nîv eşkêl û heta im dabir eşkêle li vê derê a im dabir eşkêla bazinê nû ye ê hevver li gor bazinê sî dayema nîv eşkêla bazinê resin 3 santîmetre a o 3 santîmetre nîv eşkêla bazinê resin ev neke 3 santîmetre wê hevverê wê jî 3 santîmetr bê nîv eşkêla bazinê nû jî 3 santîmetre û eşkêla wî a im dabir yanî ji ber eşkêla sî ye a im dabir yeksanî 6 santîmetre nîv eşkêl 3 ye eşkêl 6 santîmetre bibihûrênin ji ber çi me got hevvera bazinê sî ye ji ber sî dabir hevvera sî eşkêlê wa jî yeksan in û hemû doorahî êtişeyê nû jî li gor taybetmendiyên sîmetrîkiya tewareyî li vê derê waneya me hîndariya me bi dawî dibe em bihêvîne heta waneya nû hûn mîne bi xêr û xweşî